Aleykum Rahmetullahi Berekatuhu Ey gelî Musulmana û ey gelî Kurda Xuda Tebarek ve Teala li Suret El Furqan li ayeta 72 dibêjît Wellezîne la yeşhedûne zûr Zane ew ayete ser çêtin eger tu i'tirafê meselen te rismê Kirismisê danay Ew Baba Noel e, Santa Claus e yan Glob tê danay. Ewe şahidiye tu li xwe dey li ser kufrê. Ewe qewl zûr e. Tu itirafê dikey ku weseniyetê hey, ku şirkê hey, ku kufrê hey, ku Xuda û pêxemberê wicûdiyan bo niye. Li ber hindê rizqukum fis-sema we ma tu'edûn rizqê te ey sahib dukan. Ku etu ew elametey datney. Rizqê te yê nik Rebbil Alemîn li esman e. Eger Xwedê rizqi bo te nehnêrît, ew kifre bo te nahnêrît. Ew tişte te li ber dukana xwe dana, wellahî rizqê te heram e. Wellahî ew ê bê tişti li te bikirît heram e. Hingo zor hagal xwe bît. Duwemîn dêbîne cemaetê hey dara Kirismisê li mala xwe datnêt. Ya glopê bi mala xwe wekire. Wellahî we bîllahî we tîllahî ew mala dê bîte mala şeytana. Wellahî we bîllahî we tîllahî niwêj tê da durust nîye. Wellahî niwêj tê da durust nîye. Wellahî şeytan dê yêne mala hingo rehma Xwedê dê çîte derê li wê malê. Hişyar bine we cemaet. Her salekê meselen tu zêdetir salekî dîtê elametê şirkê û kifrê yê zêde dibin nav me. We fuqr û bêbereketî jî dê zêdêdgehê tige xwe hînîtin. Mindalê xwe fêrken li ser exlaq, li ser dînê Muhammed el Mistefa. De ew mindala roja qiyametê gileyiyê li hingo neken. Mindalê xwe cilkê kirismis û mirismis û tiştê ho bo nekire. Mindalê xwe fêre Quran ke, fêre exlaq û edeb ke da îstîfadey lê bikey. Min peyama xwe Peyama min îşallah gehîşte hingo û rehmet li û li dayk û babê û ew ê ew peyame jî dê belaw kete we û dê duayekê jî bo min û bo ew ê ku vîdyoyê digirît bo û jî biketin û axîrû dawana elhamdulîllahî rebîl alemîn. Esselamu aleykum.